ئەڤە ڕەندەکە هەژارانە لە ڕۆژهەڵاتە تەهرانê tê naskirin bi devera tilyakêş û tilyakfiroşan. Li vê meydanê Atifa Ezîmî xwînê ji tila kesekî dikêşe bi gumana aydizî ew vegirtiye. Dr. Atifa li vê meydanê xwe bexşe li hemberbordekî nexşandî bi wêne û nivîsandina îngilîzî û farisî xelkê han dide bê beramber taqîkirina vegirtina HIV bikin û rênemayan li ser nexweşiya aydizê wergirin. Jimara vegirên vayrosa HIV ya dibe egera nexweşiya aydizê li Îranê berev zêdebûnê bi taybet vegirtina xortan ji encamê seksî an ku cotbûna nêrûmeyan. Zalamê min li zîndanê de bû û fêrî tilyakê bibû. Lê wî got wî dev jê berdaye. Piştî salekê wî got dema ew di zîndanê de wî derziya tilyaka bêhuşkirinê li xwe da. Hingî min zanî AIDS ez jî girtîme. Eva pirseke hikûmeta Komara İslamî tengav dike ku li vî welatê musulman seksê bê zewaca fermî qedexeya û ewên dikin tên girtin û cizakirin. Lê hinek hene dersîngê van zehmetiyan digirin û bi eşkereyî behsê heramkirina seksî li Îranê dikin û herwasa pêtiviya perwerdeya cotbûna bi selamet û agehdarkirin li ser nexweşiya aydizê. Hemî nesbet bêş Xelkî têgihişinek xirab ji vê nexweşiyê re heye. Ew bawer dikin eger wan destê xwe digel min şuşt dê tûj bin. Ew nizanin AIDS weka her nexweşiyeka dine. Li gora hejmarên hikûmeta Îranî vayrosa HIV 66,000 kes ji xelkê Îranê vegirtîne. 30,000 ji wan her nizanin ew vegirên vayrosê ne. 50 ji sedê ji wan di nêvbera jiyê 21 û 35 saliyê de ne. Ev hejmarên ragihandiyên bi rêveberiya aydizê ne li Wezareta Tenduristiya Îranê. اگر 5 سال پیش نگاه اگر ام چاو ل 5 سال بوری بکن رژه وگرتنا ایدزی جه انجام سکسی و جه 20 جسدی بوی 40 جسدی لهن هریمان اوه هایدر کرنا جدیه جه خلکی و حکومتی ره. ئاستانگên civakî egerin ji bilindbûna rêjeya vegirtinê re. Wek welatekî musulman mala fetwayên heramkirina cotbûna nêr û mêra didin eger ne zewaca fermî be. Ne xwendingeh û ne dayk û bab zarokan agehdarî jiyana seksî nakin. Ew tiştek qedexeya û li gora şerîeyê heta dema kiç û kur destê xwe bidin êk herama. Polîs li cadan wan xortan radwestînin. این تابوها نادرسته اف حرام کردن خلاته او دوی پرورده سکسی جی زاروکی دست پی بکه تا کو هر زاروکک دیگهش نکا باشه به سبارت جیانا خواه سکسی دا کو بکاره بن خواه بپارزن. Berî niha Îranê rêdida marekirina demî ya dibêjinê sîxa li gora şerîeyê lê bêyî piştevaniya fermiya hikûmetê. Li van dawiyan li Tehranê diyar da zewaca spî derket an ku jin û mêr berî marekirinê dikarin pêk ve bijîn. Lê her ew ne destûrdayî bû. Kar bi dest vêna pesend nakin û dibêjin ev e keltûrê roj ava ye. 60 ji sedê ji cudabûna jin û mêran li Îranê ji ber nelhevhatina wan ya seksî ye. Îro hikûmeta Îranê 10,000 vegirên HIV û aydizê çareser dike. Hikûmet $16,000 salê li ser her yekî ji wan xerc dike. Li demê ku civak wan red dike bi taybet xaniman. اکثر مادرای ما پرانیا جنین لور برپرسن ji xweyîkirina malbatên xwe. Mixabin bi zehmete, kar bi destê wan nakeve, ew ji kartên derxistin dema vegirtina wan bi AIDSê aşkere dibe. Ev ferq û cudahiye mezintirîn pirsgirêk e. Berî çend salan li Îranê piraniya vegirên HIV û aydizê di nav mêran de bû. Lê li van salan rêjeya vegirên jin bilind bûye belkû ji her 8 vegiran 7 ji wan jin in.